Penaberên Sûriyeyên ku li ser sînorên welatên rojhilatê Ewropayê asêmane, hêviyên wan di pêşerojeke baştir de di heyama civînên tîndariyên Yekîtiya Ewropî û Tirkiyê de ku xwe bigihînin jiyaneke xweş û zarokên xwe ji rewşa zorî ya rojhilata navîn biparêzin. Qelzibin û bi taybetî jî piştî rêkeftina Ewropa bi Tirkiyê re. Beriya deh rojan Tirkî planek ji bo çareserkirina krîza penaberan pêşniyar kir û bi plana xwe daxwaz ji rayedarên Ewropî kir ku 3 milyar euro pêşkeşî wê bike da ku ew pêlên koçberiyê bidin rawestandin û ji bendên plana Tirkiyê ku Yekîtiya Ewropî penaberekî Sûriyê ji Tirkiyê werbigire bi berovajiya vegerandina her penaberekê ji Yunanistanê bo Tirkiyê. Her wisa Tirkî hewl dide ku koçberên Sûriyeyên ku jiyana xwe di derya Îcê de xistin metirsiyê û xwe gihandin Yunanistanê vegerîne cem xwe. Di civîna Yekîtiya Ewropî û Tirkiyê de ya ku doh roja înê hat eldarxistin, rayedarên Ewropa bi serokwezîrê Tirkiyê Ahmed Davutoglu re civiyan û ji bo çareserkirina krîza koçberiyê rêkeftinek bi Tirkiyê re îmze kirin û biryar dan ku hemî penaberên ku diriyên nerewa re gihane giravên Yunanistanê vegerin Tirkiyê û dêpîvanên vê biryarê roja yekşemê dest pê bikin. Şêwirmenda Almanî Angela Merkel li ser vêkirîzê hişyarî da ku pîvanên qewtandina penaberên ku gihane Yunanistanê dereng bimînin û da zanîne ku eger ev yek bilezgînî pêk nehate, dê pêlên koçberan beriya bikaranîna biryarê zêde bibin. Berpirsyarên Yunanistanê ji aliyê xwe ve ragihandin ku ew bi pêwistiya çend hefteyan e ta ku xwe amade bikin ku koçberan ji giravên xwe vegerînin Tirkiyê. Lê di civîna Ewropî Tirkî de wan li hev kirin ku roja yekşemê dest bi operasyona vegerandina koçberan bikin û kesên ku piştî vêdemê derbasî giravên Yunanistanê bûne dê werin berdan. Di heyama van rêkeftinan de Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan rexne li siyaseta Ewropayê kir û got ku li Tirkiyê bêtirî 3 milyon penaber hene û welatên Yekîtiya Ewropî nikarin hejmarek biçûk ji penaberan pêşwazî bikin û bila rayedarên Ewropa balê bidin ser ew penaberên ku li ser sînoran asêmane. Wisa diyare ku tevheviyên di navvera Tirkiyê û Yekîtiya Ewropî de gihaye asteke nû. Piştî daxuyaniyên Erdogan li dijî siyasetên Ewropa û bersivên rayedarên Ewropî bi ser Tirkiyê ve û ev yek baweriyan bi hewldanên her du aliyan ku vêkirîzê çareser bikin wenda dike.